رخصتنەکە مافی مرۆڤان ڕەوشا کامپên derbederên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li derdora Helebê û kiryarên pêdê di neguhdana tenduristî ji aliyê berpirsan û xemsariya pizîşkî û nerêdana ji derketina ji bo Efrîn û Helebê berçav kiriye. Rexistina mafê mirovan li Efrînê ku bi karê belgekirina binpêkirinan li Efrînê û derdora wê radibe di raporteka xwe da ya du duyê heyva Gulanê ragihand. Ku beriya 6 mehan ronî xistiye ser rewşa kampan û gotiye nexweşî di nava kampên Efrînê yên dibin destê peyedê li derdora Helebê belav bûye. Ku beriya 2 hefteyan nexweşî bêhtir bûne, bi taybet nexweşiya laşmaniya ku bi hebê salê tê naskirin. Heman rexistinê da zanîn ku sedema berbelavbûna wê nexweşiyê nedawbînkirina derzîlêdan û dermanpêdana pêwîst e ji bo çareserkirina wê nexweşiyê, ku di encamê de ew nexweşî di nava derbedaran de bi taybet di nava zarokan de belav bûye. Rexistina navborî li gor şopandin û ji derên xwe di nava kampan li ser zarê jineke Kurd daya xuya kirin, ku gilî û gazinên xwe ji serkirda û berpirsên pêdê re gotine û azarên xwe di dema barîna baranê de û hatina avê di nava konan de. Lê tevê dayîna sozan ji aliyê berpirsan ve lê rewş weke xoma û tu guhartin çênebûn. Jina Kurd her wiha serbar kiriye ku ji demekê ve ew dixwazin ji kampê derkevin û berê xwe bidin yan Efrînê yan jî Helebê. Lê berpirs nahêlin û beşek ji wan pereyan dixwazin û bazirganiyê dikin. Jina Kurd her wiha ji rexistinê re bal kişandiye ser ku êdî ew bûne wekû madeyeke bazirganiyê di nava lepê gadirên berpirsan de ku berpirs bixwe ser bi aliyê Îranê û rejima Sûriyê vene û piraniya çekdarên YPG rêbendên hevbeş bi rejima Sûriyê li gundê Soxanakê û Bênê û her wiha bi herasa Sewrî ya Îranê li gundê Nibl û Zehrayê re girê didin û bi neçarî wan derdixînin mangirtinan û xwepişandanan. Jina Kurd di rêya rexistina mafê mirovan re banga xwe gihand rexistinên cîhanî da ku wan ji wê golê derxînin. Lê li aliyekî din welatiyê bi navê Mihemed Ebdo ji gundê Kebeşîn ku di encama teqîna mayînekê de di yekê meha Gulan sala 2019 şehîd bûbû. û li Efrînê Tirkiye girên şûnwarî li gundê Birc Ebdalo bi bihaneya avakirina bingeheke leşkerî gir ji nav ber û mebez jê derxistina şûnwar û samanên ji êr zevîne. Her wiha Erebên li wî gundî hatine bicihkirin bi serbestî pezên xwe berdidin nava zeviyên çandiniyê, bêk û polîsên leşkerî guhdanê bidin gilî û gazinên xelkê gund. û li gundê Basûtê jî disiyê meha çaran welatiyê bi navê Xelîl Mihemed Omar rastî diziyê hat. Xelkê Efrînê çi di nava herêmê de be û çi di nava kampan de be. Rastî kiryarên nemirovî û binpêkirinan tên û ji dema bêtir salekê ye ew kiryar didûmin û dawî hîn jî bi wê zincîrê nehatiye.